Remezan hewe pîroz bît bînerên hêja û xweştivî bînerên kanalê Badînan. Di şevek ji şevên Remezanê dubare geheştîne li hev du. Em di nava pîşangehên tirombêla dayne, dê ra û boçûnên welatiyan wergirîn derbarê şevên Remezanê. Hîn jî digel me de bin. Mam Ramazan te pîroz be. Spas ser hebî ya we jî spas bo te. Boçî di şevê Remezanê de gelek caran dibînîn pîşangehê trombêla jî nîtêne vekirin. Bawer bike hema xelkê kiriye edet hema ve çend sal e bi şevê vedikin. Şevê vedikin. Xwedê bi rojê tuwastiyan ne tuwastiyan ne nizanim em dixewe. Hema nayêne pêşanga. Hema nayêne pêşanga an dinya germ e an jî dimîne dixew. Xwe bi şevê heta dipêdê dihişyar in. Pêdê jî direng ji xew radibin. Heta saet çend yanî pîşangê te hatmîne vekî? Hinde ca par û berî çend saleke ku şolê baş heta saet sê şevê jî hêj min sare difirotin. Heta sê şevê. Bes ev e du sal e piçek berev nizûlê ve çûyî. Wekî berî çend sala nîne. Başa bazarê siyarayê çawa ye? Erzan e nûke, giran e? Xwedê bazarê nûkeyê baş e. Hema her wekî xwe ye. Vê ca hende ca eşîet nav xelkî de belav bin dê bêjin sare amiyet giran bûn an sîka fol bûy an yet giran bûy bes sare her wekî xwe nebar bike. Vê cayê divê dê sare xwe erzan firoşî divê dê erzan firoştin. Yê erzan firoşî dê parê xwe bed û dê şita mal. Yê giran jî firoşî jî dê mîn televêre heta sarayî ka dê mişterek bo peyda bît an jî peyda nabît. Hîn sara bi qist difiroşe? Hinde ca ew dî fît minîtin ew ê şol diketin ew ê ew biznizê Ne. Hindek teyên dek ba şarê teyên bi qist firoşin. Şolê bes qist e. Hindek jî teyên ne qet firoşin. Yani hîn şê bawerî bidene xelkî xirekê ku ka kîşk pitir di zamanê de te porê hewe înî? Noke xwe êkê sedê bawerî nîne. Ew noke xir şoliya ketiye ser mehkemê û xir di temîna danin û rehîna danin heta bil muqabil qistî mirov şê bidetê an jî sare bidetê bideyî an tişekê wisa an jî qist qista. Nûke bawerî nîne. Erê hîn şevê xwe yê Remezanê bi çi ve derbas dikin li pîşangeha de? Bawer bike em jî têne vêrê. Heke kirîn û firotin hebe em jî dikin kirîn û firotinê. Heke nebe jî li gel hevala biradera şevê xwe diborîn heta direng û çi nebe. Baş e bo çi di Remezanê de axleb ekserî bi şevê têne vêrê? Bi rojê germ e. Kes neşê bara bi te bi rojî ne westiyayî Teebîne şevê barixte bi şevê ay. Wekî dîtir yanî bazarê hewayê kirîn û firotina tirimbêla erzan bûye giran bûye. Bar peştî xwe ye vê gavê teqrîben teqrîben sîka rawestiyayî ye. Bes pa hêdî hêdî ya heyî berev başî ye înşallah. Hîn berdewam têne vêrê yan hîn ger hin di nav pîşangeha de an hema hîn sabit in cihekî. Ne ne wext dizane cara heye em lê digerin kirîn difiroşîn li vêrê bi tenê bi dest me nakevin ev gerîn jî. Pitir ew trombêlê hîn dikirin yanî taybet in yan kirê ne çawa ne? E taybet em şolê taybet dikin belê. Yê kirê û evê dîtir hîn nakin. Kirê em şolê kirê nakin ne. Mam Remezan te pîroz bî. Ya jî pîroz bî. Xêr bên ser sawa ser çawa. Mam Remezanê de nizanim gelek cara tête dîtim şevê tişnî pîşangehê trombêla vedibin. Tu dibînî eger bo çi ne? Di manê her sal wextê Remezan dest pê diketin bazar dikevîte şevê. Belkî rojê hemî projî ne û twastiyayî ne neşên derkevin bazar dikevîte şevê. Bija em jî tên qesta me'reza dikeyin û li vê derkê wextê xwe diborînin. Hinde cara jî berê xwe denî ka bazar hê şaye. Dewletê xwe kirî firûşî. Xwedê min diviya min sara xwe garî ba. Bes pa. Vî zirofî de yanî sîkya wesaya bawerî nîne yanî. Ya giran e û zirofê xelkî jî dixwazin ku hemî girêdayî bi çi bi mûçeyî ve ye. Yani eger wextê xwe mûçe bête xwarê sîk hemî gava dê hebîte. Ne bes tenê bo meraza bo dikandara ama sora am hemî. Bes wextê 50 roja carekê ratib date a wê gavê yani sîk jî ya direst nîne. Yani bi gavîn bazarî çawa dibînî erzan e giran e? Xwedê yê giran e. Heta radeyekî yê baş e bes çi ye dîf çi ye dîf pare ye. Eger parê te hebîtin yê ku vê sîk bo te erzan e. Bes eger te nebî tu li dîf quwata xwe tu biçî ne wala giran e. Mesela bo nimûne min siyarek divêt heta 140 wereqe min 140 wereqe nî min 100 wereqê teyn. A mesela deftereke dê siyara xwe firoşim belkî 20 wereqe ku bişim dan me ser. Bes hînî dêmê siyarek wasa bom pê neyêt ku ez baweriya min pê bêt ku ez vê siyarê nebe me def fîterekî bişînge 10 roja 15 roja. Mam Ramazan te pîroz bî. Te jî pîroz bî dixwal. Gelek spas. Mam bu çî bişevet Ramazanê axleb şinî pîşangê trombêla têne vekirin. Xwedê çi bêjîn te ma projê nîne bişeve ma sal û saye. Belê. Yani tu egerî bo çi zivrînî xelkî dewam û kar hene nagehen yan jî ema bi şevê pitir hesken bêne te pişangê. Şevê xweştir e bo. Rojê bi rojî ne. Şevê bo hîne xweştir e. Wekî dî mam yani Remezan çawa diborî tîn çawa dibî heta nûke cuda ji sala sala çûyî. Xwedê çi bêjîn te erê Xwedê cuda ji sala çûyî. Wekî seqa wekî çawa? Na na wekî seqa wekî mêşet. Şûlê kêm e gelek sala. Yani tu bîna sala ya nexweş e ya xweş e? Remezana xweş e bes şûlê kêm e. Erê wala. Mam Ramazan te pîroz bî. Ramazan te jî pîroz bît gelek spas. Boçî bi şevê xelk têde nav pîşangeya trombêla de egerê bo çi zivrînî? Egerê ew e Ramazan e zorbeyê xelkê me yê bi rojî ye neşên rojê bên îca şevê tên. Yani bi şevê tu bêjî bazarî xweştir bî ji rojê heke bi rojê jî bên çi mişkîle me? Na wala şevê gelek xweştir e rojê ew e rojê alem bi rojî ye neşêt bêt hinekê ser şûlê dixwe fe şevê micalê hey hemî mal alem tê de mereza. Ma heta kengî hît bîne teqrîben? Teqrîben heta saet 12 12 saet 12 şevê. Baş e bazarê yanî siyarê heke bi şevê bête kirîn wekî rojê ye? Wekî yek e. Bo mişterî wextê têt dê çîtenik fîter û seba xwe bi xwe fehs ket piştîngî dê bet. Yanî rojê pitir dêmê wê nahête dîtin yê siyarê an? Na rojê hey bes ew ji Remezanê alem rojê nahêt şevê têt. Ne ku xeyrî Remezan Remezan nebît alem rojê tê şevê nîne. Erê wekî dîtir hîn çi vediborîne ji bilî ku hema pîşangehê trombêla rojane rojê te çawa derbas dibe? Walla rojê her nivêje û mizgeftê wek ku dije her mal şevê ji têne mersê. Nizanim pîşangehê trombêlê de û şevê Remezanê de bazarê wê çawa ye? Xwedê bira wekî bînin manê sîka sist e û Remezan e û şol nîne û Yani ber Remezanê şol nîne an hema giştî nîne şol. Xwedê berî Remezanê şol nebû ma ev em ê li mereza û ev heyvek nîn sara me heyvek ev min naçît şol nîne kes nayê ne kirin ne firoşin. Boçî ya girane an xelk xelkê hez li ser vê sarî ne çawa? Sîk niza qerebalixeke zor e û kes ne dikirî ne difiroşît. Erê wala. Wekî dîtir yanî şevê Remezanê çawa ne çi vediborîne? Xwedê bira me wekî tu dibînî ema tên sarê xwe tebeqînîn û çayekê vedixwîn û tovka dixwîn û tirîn nexwar û sehbeta ta dibite wextê mal çîne mal. Cuda şevê Remezanê tu nav pîşangeha de bi tenê têne vêre an hin derdikevin jî hin carna. Wala bira in der roja têne merezan der roja jî bi xwe derdikevîn nav dihokê de kafiyek bit erdek bit rîn nexwar bênekê û çîne mala xwe wextê nivisna ama heyata me wisa çi. Gelek spas. Erê wala gelek bi xêr. Dubare Remezan we pîroz. Xwedê ji te razî be bi xêr hatin ser çav. Gelek. Tu heval tenê têne vêrê yan tek Allah. çawa? Ez û heval têne vêre. Heta saet çend hîn barana? Xwedê teqrîben heta 11 û nîvekê 12 kê çîne ve. Tenê yanî hîn têne meraza yan hîn derdikevin jî? Xwedê car derdikevîn car têne meraza ma rojê xwe meraza vedborînîn û Kirîn û firotina trombêla hîn dike nan hema hîn bo xweşî têne di nava pîşanga. Xwedê hîn tîne vêre ege sîk hebît biçît sare ege nebît jî em çîne ve. Lê mam Remezan te pîroz be. Ma Remezan hemî bisilmanê canê hemî ya pîroz be taybetî hemî ya serçavê min gerefere. Bazar hema bi giştî yê çawa ye? Xwedê bazar ev salê sista rastî. Ev sale sîk ama rastiyay. Belê. Eger çi ne ji ber çi? Bawer ke wê ca nizanim. Ka ji ber çi ye bes bazar wekî dibêjin ev dolar e evî dolar rastî tesîra sîkê am kirî û sîk ya rawest ya rastî wekî dibêjin bazar nîne. Yanî tenê yê trombêlê teksî an hema bi giştî trombêl xir? Na wala giştî am sora am sîka rawestiyay. Ne bes teksî xisûsiya jî ya rawestiyay. Erê di Remezanê de gelek caran dibînî bi şevê pîşan geşnî têne vekirin. Tu dibînî wekû edeteke an hema bazar xweştir e bi şevê bête kirin. Bawer ke Remezanê şevê xweştir e çunku devê xir wekî bêjin yê vekiriye xwarinê û vexwarinê hema wek yo xweş e yo bi sebir e ew e. Bi rojê alema bêzewq e yê bi rojê bî neşêt hind ew ê biketin. Evê têne di nav pîşangê de wisa tên û çend gerin yanî dibêjî bi xweşî tên an hemî bi kirin. Na bawer ke sê rib awa bi xweşî tên. Heke bi kirê kêm ev ê gavê sîkê de halê hazir. Bi kirê hîn ji dîr ve dizanin ku ev e bi kirê sade sade an. Belê erê wala boyê keşf e. Bi kirê keşf e. Tê camêrê xwe seke bes êdî bes farolê den û tên çayê vedixwin. Gelek spas bo. Ba rêzî mam ser serê ma di ser çawa ezîzî. Mam Seyid. Kesek ber niyasî li Duhokê. Ev e çend sal e tu vî karê dikî? Xuda ve 33 sal e Seyda. 33 sal. Belê. 33 sal e yanî her tenê ev kare ye yan te pêştir karekê dît? Ne bes ev e şolê te me ve 23 sal e. Elhamdülillah jina min jê tê tu Xuda diqetêne tu gele baş e. Îhtîmal heta vê gavkê kesek nezanî mifayê Susê çi ne. Çi mifa heye? Bo qolonê gele baş e meîdeyê tanişta kilê bersojê Susê gele menfeetê dixwin. Ev xwe tabiî ye. Belê. Seyid, soz vê gavê dirist û tebîî çêdike an hêt bû hewe ji ciha? Ne rihin, rihê tê mêkî kin em kulî dibênê mêkî wekî dî dibênê sos. Belê e. Tenê sos e difiroşî yan temer Ne bes sosê difiroşim ez. Ev e 33 sal e bes sosê difiroşim. Seyid, tu bi tenê di nav bazarê Duhokê de yan tu digerî jî? Bi xwe digerim ji ez tê me meraza çime sîkê. Erê wala. Elam ji gel ihtirama me digire rastî gele me'mîl jî min ê tene elhamdulillah gele vedixwina. Seyîd, ev fikra çêkirina sosê bû te ji çi hatibû? Xwedê mala me li Mîsil bê, Mîsil elim têne. Belê. Yanî ev e şoleke yê kurdewarî ye yan jî hema her kesek Mîsil û firotî, nala mî kes neşên çêkin. Belê. Parêkê şolê xwe. Belê. Seyîd, tu bi rojê jî derdikevî yan tenê ber? Ne, dûlket min qeter difiroşim. Remezanê e. Ew dûlket tosa ez vana difiroşim. Gelek baş e. Seyîd wekî dîtir şevê tevê te Remezanê pa çawa derbas be? Te heta kengî li karî de? Xuda min heta 11 hosa çime malê. Belê. Xweşeviyan ev e ra û boçûnên welatiyan bûn derbareyê şevên Remezanê di nava pîşangehên trombêlan de. Ta xelekeke dî û li cihekê dî bimînin şad û bi xatir ew e.